Ji çarçovê Xola Iraqê ya basketbolê û jiyariyên gera dawiyê ji xolê. Yana Zaxo serkeftin li ser Yana Gaza Şîmala Kerkûkî tomar kir. Bi encamê 100 xalan beramberî 71 xalan. Di her du çarêkên êkê û duwê de ji nîva êkê. Zaxo di berjewendiya xwe de bi dawî înan bi encamê 48 xalan beramberî 31 xalan. Di her du çarêkên siyê û çarê yên nîva duwê de Zaxo baştir her dîsan ji wek nîva êkê hate dîtin ku şiya encamî di berjewendiya xwe de bi dawî bînit bi encamê 100 xalan beramberî 71 xalan. ئەم یاریە دوایین یاریمان بوو لە خولی نایابی عێراقا. سپاس بۆ خوا یارەکە لە سەرەتاوە تقریبا باش بوو و ئەم ساڵ هەر بەعام بە ئەنجام سپاس بۆ خوا مسامان لە ساڵ پار باشتر بوو. ان شاء الله وڵین لە ساڵانی داهاتووە منافەسەی چواری بکەین و سەرکەوین بۆ قۆناغی داهاتوو. ڕاستی ئەمش ئاست خوا گەلە ڕازی نەمە گەلە منافسە بوو مڕەبعی کرد. بس وەکو تبینی مثلا فريق جنوبي گەلەک بەرهەڤیت خوا کردن و لاعب پتر هەبین. ما سەر موسمی تاثیر هەبی لاعبت ما مصاب بین. او تاثیر المکر بس بجهود مدربی وان لاعبا ماشیان في ئاستی پێشکەش کن. والحمد لله ئەم گەلەکش ئاستی خوا ڕازی نەف ساڵە. Bi encamdana sercem yariyên xwe di xola basketbola Iraqê de Zaxo di îsal de şiyaye 12 serkeftin û 10 durandinan bi dido. Bi komkirina 34 xalan li rêzbendiya pêncê dihête dîtin di xolê de. Di beramber de Gaza Şîmal ya Kerkûkî heşt serkeftin û 14 durandin dayne û bi komkirina seh xalan li rêzbendiya dehê dêt di xola basketbola Iraqê de. Zêrevan Gulî Badînan ez Zaxo.